Di mijareke din de jî navenda wergirtina pembo ya kantona Reqayê dest bi wergirtina berhema mûsimê pembo ji cotkaran kir. Navenda pembo rojane derdora 350 ton pembo ji cotkaran werdigire. Wergirtina pembo jî li gorî pîvanên paqijî û giraniyê tê wergirtin. Di navenda wergirtinê de amûrên pêşketî hene û ji hêla kesên pispor ve tên birêvebirin da ku makînazmeya wergirtina pembo hêsantir bibe. Rewşa avhewayê ya îsal ne baş bû. Bandoreke mezin li mewsimê pembûyê îsal kir. Beriya ku em pembû ji cotkaran wergirin, me navendên wergirtinê û kesên perwerdekirî û bi pispor amade kirin da ku mekanîzmeya wergirtinê hêsan bibe. Bi giştî di nava heftiyekê de kar û xebat ji bo wergirtina pembû dihat kirin.